Belê temaşevanên birêz li ser vê raportê jî radiwestin. Niha mêvanê me siyasetmedar Sidîq Şirnexî li gel me ye. Birêz Sidîq hevdema te baş be, tu çawa daxuyaniya John Hood alîkarê Wezîrê Derve yê Amerîka dema ku dibêje erkê wan li Efxanistan bi dawî bûye lê hebûna wan ê leşkerî wê li Sûriye û Iraqê bimîne. Tu çawa şirove dike kerem bike. Dema baş baweriya min de bi rastî jî weke wî gotî Efxanistan tiştekî cihê ye ji Rohilata Navîn de. Rohilata Navîn de heger em meyzinin qeweta Amerîka ne tenê li Sûriyê heye, li Sûriyê jî li Iraqê ye, li Siûdiyê ye, li Xelîc e, li Tirkiye qeweta wê ya newewî li Tirkiye heye mesela Incirlîk. Yanî derketina wê ji Rohilata Navîn wê ti caran ne weke derketina wê ji Efxanistan bê. Efxanistan erkek wê hebû derketina wê de û wextê Efxanistan derket bi rastî qumbelek mewqût di mentiqê de hêlişt dijî Sînê û dijî Rûsa û dijî qewetên mewcûd û heta dijî tîcaretê îslamî hêlişt. Lê li Rohilata Navîn ne wiha ye. Rast e em rast e wezîrê em bêjin Hod gotiye em hatine ji bona DAIŞ'ê ev ev wî eşkere kiriye lê bi rastî jî eynî wext de gotiye got 160 milyar Dolar mesalihê me di mentiqê de hene. 160 milyar dolar ticareta wan mesalihê wan di mentiqê de heye. Ev vê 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 ticareta ha bernadin. Eger em bînin pêşe deynin ber xwe jî nahiya ciyosiyasî mentiqa me ciyosiyasî mentiqê gelek levketiye. Tirk in û Kurd in û Îranî ne û Ereb in û etrafê dî ne. Ev muadela ha Amerîka zehmet e ku jê derkevê jê derkevê jî wê gelek bixusrê. Yanî niha em bînin bîra xwe, îro roj heger ji Sûrî derkevê ma dikarê ji Tirkiyê derkevê, dikarê ji Siûdiyê derkevê, dikarê ji Xelîc derkevê, nikarê bêguman ji Badra derkevê. Demek hebûna wê hebûnekî resen e û esasî ye li vê mentiqê de. Lê dikarê jî qeweta xwe weke wana gotiye, dikarê qeweta xwe eskerî, şerê xwe yê çekdarî kêm bikê, Hemberî wê şerê siyasî û polîtîkî û muxabaratî îro zêde bike. Bi delîl nû 900 leşkerê we hene li vê mentiqa de cihê wê bimîne. Ev 900 leşker ev 900 qeweta he jî qeweta remzî ye li mentiqê de bihêlin. Dûvre ya pêhtir pişkê hêvî me re çêkir ev danûstandina wana wî hod û wezîr nav wezîr xerciyê di Mezlûm Ebdê re jî Mezlûm Ebdê derketibû ji vê civatê nava de derketibû bi yanî bi hêztir derketibû û jê re soz û peyman dane û em tecrûbe zû zû bernadin. Lê bes ez tiştî bêjim yanî niha eger ew kesê ku baweriyê bi Amerîka tînin heta dawî Amerîka xelasbûna me dike ne wiha ye. Amerîka dikarîbû li Efxanistanê meselen nîzamek demokratî, nîzamek şebî bihêlê û derkevê û Demokratiyet. Amerîka dikarê jî li vê dirê mezen Sûrî heqê Kurda bi cî bike, dikarê mentiqa federaliya Kurdî bi cî bike, qeweta wê heye, dikarê me Kurda her du terefên Kurda li hev du bînê, dikarê ji bedila vê qeweta niha îro 10,000 qewetê eşairî ji ereba wê çêkê dane ber xwe û mîzaniye jêr xesisandin, dikarîbû şûna wê jî pêşmerga bînê û pêşmergê me yên li Kurdistana Iraqê bînê wa bike şirîk jî bivê yan nevê dikarîbû şirîk bike şirîk bi PYD re, bi qewatê PYD re, bi Qesed re û em mentiqa xwe bi destê xwe bajo û levhatinekî ji me re çêkê. Lê Amerîka naxwaze rehetî li her derî çêbe. Yanî îro roj ez guman dikim yanî ew 10,000 eskerê çê dibin û ereb bin û qewatê Senadî diyê Şemerî nava de ne û her du weke gotî li berê ve jî 70 sedî qewatê Qesed ereb in. Were vajî tevlî wa bike yanî emeliyen ev dibin Silet wesil têkilî neqebeyna DAIŞ'ê ev ê ku nav dikin divê em şerê DAIŞ dikin. Divê sibe silet wesil neqebeyna DAIŞ'a bi destê Ereba û neqebeyna wan e. Te got bi vekişana bi vekişana hêzên Amerîkî ji Efxanistanê dilgiraniyek li Rojavayê Kurdistanê çêbû. Gotin eger hey tiştê ku li Efxanistan çêbûye bi serê wan jî diwere. Yanî tu nabîne tu eger tune ye ku em bêjin sînaryoya Efxanistan li Sûriyê dubare nebe. Ji ber ku hebûna hebûna leşkerî ya Amerîkî li Sûriyê heye, her wiha hebûna wan li Rojhilatê Çemê Firatê jî heye. Yanî tu nabîne ku em bêjin hêzên Amerîkî ji Rojavayê Kurdistanê jî vekişin an jî ji Sûriyê bi giştî di rojê de, di pêşerojê de. Eşkere gotibûn heya dawiya salê ji heywalatê wayê vê talî bi Iraqê re û gotibûn heta dawiya salê em ê wek hêzê leşkerî em ê derkevin lê qewetên me yên em bêjin lojîstîk û qewetên me yên muxabaratî û tiştê wiha wê bimînin. Wê derkevin ne derna ku ev derketina wa jî îtîfaqeke neqebeyna Rûsa de û neqebeyna wa de û neqebeyna em bêjin cîhatê dî de yanî. Lê tişta xerîb yanî niha Berî derkevê, dikarîbû meselen tiştekî vê nîzama hukm îro ev ê diktatorî û faşî biguherê, dikarîbû tesîrekî bike, wiha nekir. Dêmek ew dixwazê ev mintîqe bimînê wilo levketî û dixwazê heqê kurda jî nedayî bimînê ji bona ew heqê kurda daîmen menha em bêjin heger daiş ji meydanê rabê çi eleqetê kurda bi weke ew bi xwe eşkere dibêjin, dibêjin em alîkar we dikin em hûn dikarin şerê daiş bikin. Çi feyda kurda ji Amerîka re ma yanî dêmek Amerîka nema destê xwe dê kurda. Heger daiş tune bê destê xwe nade kurda ne li Sûrî jî û ne li Kurdistana Iraqê jî dê. Ev ev tontêkilî tontêkiliyeke kêm e û seqet e û ne berjewendiyê me yê stratejî yê kurdan nadê. Em bikaribin îstîfade jê bikin vê merhelehe de, em ê bikaribin di levhatinekê, qewetekê û şirotna em li hevdû ferz bikin. Lê niha îro roj. Baş birêz tu dibêje yanî yanî derbarî em bêjin van pêşveçûnan rêkeftinek navbera Amerîka Rûsya de ya hin aliyên din hebe ku rewş ne aram be ne cêgîr be wekû diyar e jî ji her kesekî re niha rewşa zirgan Til Temrê çawa ye roj bi roj gûrtir û xirabtir dibe. Tê tobarankirin, şer û pevçûn navbera Qesedê û grûpên çekdar de heye. Wekû min got yanî hebûna Amerîkî yan hêzên Amerîkî li rojhelatê çemê Feratê heye. Baş dibêjin bi tenê erkê wan li Sûriyê be yan jî li Rojavayê Kurdistanê be bi tenê ew şerê rêxistina DAIŞ'a terorîst e. Eger em behsa hebûna wê li rojhelatê çemê Feratê bikin, îstratîceta Amerîka li rojhelatê çemê Feratê çi ye? Li gorî nerîna te. Mana wê, hebûna wê li wê derê. Baweriya me stratîciya wê, stratîciya wê tiştek niha berçav nîne û ez dibêjim ew stratîciya Amerîkî ne mumkin e bigurê di êrîş û dijminatiya Tirka re û êrîş û dijminatiya Ereba re. Ew îro roj naxwaze Tirka û Ereba bike dijmin û bike hemberî xwe miqabilî razîbûna miletekî piçûçik û zeîf weke Kurdan. Ev ev tiştek di dimnê mesalihê Amerîkî de tinîn e. Lê îro roj em Kurd bêhtir ji her kesî dikarin şerê DAIŞ bikin. Îro roj têkiliya xwe ji me nabirin. Yana heta li Kurdistana Iraqê em nimûne bînin. Yani li Kurdistana Iraqê de ev çend sal e ma nedikarîbû tesîr bikin va enzimê Iraqî û bi peymana 140 pêk bînin. Dikarîbû lê qenaeta em dest nehilanî di vê meseleyê de jî dest nehilanî. Lê îro roj Amerîka gelek şaşbûnê wê hene. Wextê DAIŞ kete di riya dostê wê de kete Iraqê de, DAIŞ kete Sûriyê de. Yanî Amerîka siyaseta wê ya faşil di sê tecrûbeyê wê faşil hene di mintîqê de. Di Sûriyê û Iraqê tecaribê faşil hene. Lê ew tecaribê faşil tîne bîra min gelo Amerîka bi rastî dixwaze DAIŞ tune be, bi rastî dixwaze qeweta Îslamî tune be, rastî dixwaze heqê Kurda bide wa, rastî dixwaze dewletên demokratîk, dewletê federal mintîqê de çêke. Ez bi xwe şekim vê meseleyê de. Amerîka ev tiştê han nîne, yanî bersifa van mesela nadê me, ji me re nadê jî heta niha û me jî me nekariye asta têkiliya xwe ji asta ya ku ku seresere em bikin astek stratejî û astekî jî ku binegihîn. Yanî Amerîka ji mentiqê ez nabêjim wê derkeve. Amerîka dernakeve heta Îsraîl heye, heya Îran heye, heta Siûdiyê heye, heta Tirkî heye, heta Xelîc heye. Amerîka ji mentiqê dernakeve. Tevlû ku yanî derin em tevlû ku Amerîka îro roj tiştek ji me re wek Kurd nekiriye yanî em divê pê agihdar bin. Lê em Amerîka bikişînin Di wa dera de, di wa asta de ku tiştek peymane nivîsandî bikare ji me re bike. Yanî tiştên hene dikare ji me re bike ser wê teklîfe nabe mesela. Îro roj dikare aramiyekî li rojhilatê aramiyekî li roavayê çemê rohilatê çemê Firatê bike mesela û heta roavayê çemê Firatê bike yanî di tesîra Tirkî, di elaqetê Tirkî de qeda qota dikare ser Tirkî bike, dikare ser Rûsya bike. Lê niha mesela hikûmetek îro roj wextê naxwaze dibêje em eşkere dibêjin em nehatine hikûmeta Beşar el-Esed em bidin erdê. Baş e tu nehatî hikûmeta Beşar el-Esed bidî erdê. Ew hikûmeta Kurda têşînê û miletê mentiqê têşînê tu yanî tu û tu diçê bi Rûsa re îtîfaqê elaqeta xwe bi Rûsa re xera nake. Tu bi Rûsa re îtîfaqê dike û tu bi Tirka re jî tiştekî alîkê de îtîfaq dike, tu bi Îraniyan jî alîkê de îtîfaq dike. Ev têkilî ha îtîfaqatê ha. Bi mecmuatê mutanaqid kesê hemberî hev di mentiqê de, Amerîka dikarê vê lêstikê bike. Dikarê bi tanaqudata de bilehîzê, dikarê mesleha xwe di nava tanaqudata de bi cî bike. Lê em Kurd dikarin, em nikarin. Yanî eger heye, eger em behsa pêşveçûnên Zirgan û Tiltemirê bikin wek ku niha jî min ameje pê kirî, niha operasyonek em dikarin bêjin dest pê kiriye ji ber ku şer û pevçûn li wê derê berdewam in navbera Qesedê grûpên çekdar, grûpên çekdar em bêjin Zirgan gundên bi ser ve Tiltemirê armanc dike pêla xelkê dest pê kirê xelk malên xwe bi cih dihêlin. Yani gora xaftina te eger heye wekû çawa Amerîka glopa kesk ji Tirkiyê vê xist da ku derbasî Efrîn bibe kontrol bike Girê Spî Serê Kaniyê heman sînaryo li Zirgan û Tiltemrê jî dubare bibe? Ez bawer im na. Na, nabe ev, alel eqel vê dema nêzîk de nabe. Lano siyaseta Biden cihê siyaseta Trump. Trump di wextê berî herê 10,000 eskerê xwe biryar da bikişînê lê netîca Kongres ew kişandina ha pişkî sekinandin. Trump telefonekî gote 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 Erdogan got wela va ez derdikevim de were derbas be. Ew bêexlaqiya li cem Trump heyî Li cem Biden tinîne. Ew naskirina Trump, naskirina Biden ji Kurdan re heyî, naskirina Trump jê re tinîne. Wê cihêbûnek hebe di siyaseta rojane de. Lê di siyaseta stratejî de wê gelek cihêbûn tinîne. Bê mena eno niha ev tiştê heyî çêdibin, ev avantaj û munawerê Tirka dike îro roj li Zirganê û li Eyn Îsa û li dera de. Ev munawerê ha Tirkî îxtîbarekî ji redfe'lê Emerîkî re dike. Tirkî îxtîbarekê ji rûdûdef'alê Rûsî re dike. Tirkî îxtîbarekê heta ji rûdûdef'alê hikûmeta Sûriyê re jî dike. Heger pê re çû serî, heger pêk hat wê pê de here, wê bimîne. Yanî fedî nake, heger jê re ma wê bimîne. Lê baweriya me heta niha wê okê ji Emerîka nestandiye, wê okê jî ji Rûsya jî nestandiye, okê ji nîzama Sûrî jî nestandiye. Ji ber vê yekê yanî qeweta îro berxwedana mewcûd û xelkê ku li ber xwe didin, yanî niha em bes meselen qewetê Tehaluf derkevê û di sê tayara hemberî tayirê Amerîkî derxê, hemberî tayirê Tirkî derxê û mentiqa weke Quwat li Metriqa sî û şeşa çêkir li Kurdistana Iraqê wextê li vir jî çêkir. Ma çi îradek, çi kes wê meneh bike wextê Umul Mutehîde Amerîka vê terh bike û hîmayeta Kurda bike tayara. Wextê hîmayeta Kurda tayara kir erd nema dikarin, di erdê de nikarin Kurda. Amerîka îzen dêmek dihêlê naxwaze vê tiştê bibe û dixwaze jî hevî hevalê xwe yê Tirkî razî bike û dixwaze jî hevalê xwe yê Kurd jî yê dijê DAIŞ jî wana jî razî bike. Heta niha jî em stratejîya wê di meseleyê de em nizanin. Lê bêguman dikare qerarek Umul Mutehîdê derxê û memnûa tayaranê dijmin derkeve di ser vê mentiqê. Em ê tehaluf, quwetek tehaluf çêke didê va tayarana, dikare biryarekê derxê. Lê Amerîka heta niha nake. Lê dîsa jî ez ji bona pirsa te, ez ne bawer im îro roj Biden siyaseta xwe de niha nêzîk bihêle Tirkî derbas bê vê weqaheta ha derbas bê li mentiqa me, mentiqa Teayşi Silmî ye, di wê mentiqa de Felah û Kurd û Ereb û kesên dî tê de hene, ew jî xwediyê we hene di vê meselê de, ew jî qebûl nakin. Û bendî maye eger hikûmeta Sûrî bigihê wê astê xîtaba Beşar Esed eger ya talî te guh dabayê de maye nûbaweriyek ew qenaetek hikûmeta Sûrî çêke menatiqên hukm zatî çêke yan îdarî çêke yan federalî çêke hêliştiye heta ew jî piçkî çêbin û Kurd jî vê meselê de meselen cema xelkê PYD jî di vê meselê de ew jî weke Amerîka ne baweriya me ew jî Xeta wan nîne û ew jî exlaqiyatê wan siyasî nînin yanî. Dikarin bi Kurda re bikin, dikarin bi Ereba re jî bikin, dikarin bi Tirka re jî bikin, dikarin bi Rûsa re jî dikin, dikarin her kesî re jî bikin. Ew jî medresa wan e. Lê bêje ka ew medresa wan bê binegeh e. Ev ên dîtir mesleha wan wadih e. Lê bilmiqabil mesleha va kesê me yê dîtin hîwarê wan re dikin Ne wadih e. Mezlûm Ebdê divê yanî hevpeyvîna xwe ya tarî de bi hîr de û bi mesûlê eskerî de gotibû em derketine bawerî ki bi rehetî ki û soz dane me û wê alîkara me bikin û wê hinek qewet jî bimînin û lê bîne eynî wexit jî ew qeweta ha girêdaye eynî eşkere jî jê dibêje girêdaye bi hebûna DAIŞ û rakirina DAIŞ ji ortê. De baş e wextê em pirsekî bikin heger hat DAIŞ û DAIŞ rabû û ji mentiqê derket yanî ma mana xwe tiştekî Kurda pê re nema. Yek ya dîtir jî em tesewir dikin ino ew bi xwe hêliştina DAIŞ û hêliştina Qaîdê û hêliştina Talîban hemû ji destê Amerîka tê de heye va meselê hede. Ji bo bikaribe mentiqê bileyîzê. Lê Amerîka ji mantiqê dernakeve, madem ki Îsraîl he, madem şerê Îranê he, madem Siûdiyê he, îro heta niha tiştine stratejî nava de he, madem ki Xelîc he û Tirkî he. Belê zor spas ji bo mêvanê me siyasetmedar birêz Sidîq Şirnexî îro tu mêvanê me bû li ser vê mijarê gelekî spasiya te dikim.